Belê. Tiştê ku bêhtir ji bo me cihê meraqê bû bi rastî, ji bo Kurdan mebesta me, bi taybetî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ka di wê civîna Biden û Erdogan de mijara tehdîd û êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê hatiye gotûbêjkirin yan na? Bi rastî eger hatibe gotûbêjkirin em tiştekî li ser nizanin ji ber ku ji her du aliyan ve di derbarê vê yekê de tu daxuyaniyeke fermî nehatiye dayîn. Di rojên bê de yan jî di saetên bê de îhtîmaleke mezin e hinekî behsa be hûrgilî behsa naveroka civîna her du aliyan were kirin. Lê niha di rojeva Kurdan de çi heye? Di rojeva Kurdan de niha gef û tehdîdên Tirkiye heye li ser Rojavayê Kurdistanê. Çend roj in hûn dizanin Tirkiye Rojavayê Kurdistanê bi taybetî HSD û YPG tehdîd dike. Hinek deverên Rojavayê Kurdistanê jî çi li Eyn Îsa çi jî li Kobanê Li wan deran bargehên HSD'ê hatine bombebarankirin. Çend berpirsên Rêveberiya Xweser di wan êrişan de jiyana xwe ji dest dan. Ji bo destpêkirina operasyonekê Tirkiyê ji Amerîka û ji Rûsya li benda lemba kesk e, îşareta kesk e, li benda li benda destûra her du aliyan e. Heta niha kesek nizane lempaya kesk ji bo êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê hatiye pêxistin yan na. Guh nedin gotinên sosyal medya li vî alî li wî alî. Mesela ji me re tên dibêjin Tirkiye sibe êriş dike, Tirkiye piştî saeteke din êriş dike, Tirkiye hêzê xwe hemû anîne di şev û rojekê êriş dike. Evana hemû fitne û fesadiyên sosyal medya ne. Ji gelê me yê Rojavayê Kurdistanê daxwaz dikim ku guh nedin her gotineke ku ji cihekî derdikeve. Guh bidin gotinên fermî yên resmî ku ji aliyên berpirsiyar tê weşandin. Guh bidin Rûdawê jî yanî Rûdawê jî temaşe bikin ji ber ku em di van derbarî van êrişan de we ji her tiştekî nû agahdar dikin. Li gorî ragihandina Tirkiyê artêşa wî welatî sê karwanên serbazî derbasî navçeyên bi navê operasyona Kaniya Aştiyê kirine hûn zanin ji xwe. Tirkiye pişta xwe bi çekdarên opozisyona Sûriyê ve girê dide. Yanî Plana Tirkiyê ew e ku wan çekdaran berde Rojavayê Kurdistanê. Tirkiyê wan çekdaran bi hev re gundên Rojavayê Kurdistanê jî Zirgan li bakurê bajarokê Til Temir li Cizîra Rojavayê Kurdistanê çend caran toparan kirine. Roja Înê 29ê meha dehan 2021ê gundê Ribêat li Rojavayê bajarokê Zirgan hatibû toparankirin. Di heman demê de Li navçeya Şehba jî gundên Eyn Deqna û Bêlûnê dane ber topan. Ew dever di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Li aliyê din helîkopterên leşkerî yên Tirkiyê rojane li ezmanê Kobanê difirin lê tenê difirin yanî. Rojên 20 û 23 Cotmehê yanî vê mehê 2021 bajarê Kobanê bi dronan Li wê derê artêşa Tirkiyê êrişî otomobîlên Rêveberiya Xweser kiribûn û dizanin di wan êrişên Tirkiyê de hem şehîd çêbûn hem jî birîndar. Her wiha balafirên şer ên Rûsî jî li ezmanê Şehbayê têne dîtin. Rûsya tiştê balkêş di vir de hûn zanin çi ye? Binêrin. Rûsya çar balafirên şer yên Soxoy 35 navê modêla wê ye Soxoy 35 li balafirxaneya Qamişlo bi cî kirine. Ev jî cara yekemîn e ku Rûsya hêzeke wiha mezin li Qamişlo bi cî dike. Hûn vê xerîteyê dibînin, nexşeyê dibînin. Ez hez dikim nexşe bira bimîne. Ev der Kobanê ye, ev çemê Firat e, ev li vê derê Cerablus heye. Cerablus bin kontrola çekdaran û Tirkiyê de ye. Piştî Cerablus çemê Firat tê. Edî li vir ji vê dema hûn gelek caran dibîsin Rojhilatê Firatê û Rojavayê Firatê. Edî ev Ji vir û heta Dêrîka Hemko sînorê Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Furatê ye. Piştre jî êdî Rojavayê Furatê. Yanî ji vir û pê ve êdî Rojavayê Furatê ye. Herêma Şehba e di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye heta bi Efrînê tê. Piştre jî Idlib li van deran e. Binêrin Rojavayê Kurdistanê herêmeke sînorî ye temaşevanên hêja. Ji bo ji bo ku ev sûret cografya Rojavayê Kurdistanê li pêşiya çavê we zelal bibe. Ji Efrînê dest pê dike piştre tê Kobanê binêrin Kobanê jî li ser sînor e. Piştî Kobanê êdî ev deverên din tên Girê Spî ye, Serê Kaniyê, piştre Qamîşlo ye, piştre jî li ser sînor sêkoşeya herêma Dêrîka Hemko heye. Hemû Rojavayê Kurdistanê xeteke sînorî ye. Ez ê niha biçim.